Piştî ku Dadgeha Hewlêrê li 20 Tîrmeha ev sala sizayê çar salên diyên zîndankirinê bi ser Şêrwan Şêrwanî de sepandîn, nîşanên pirsyarê li ser dadgehê dirust bûn. Ji ber ku skalaker di vê keysê de nebûn. Lewma biryar ji layê tîma parêzeran ve hate temîzkirin. Lê li dumahiya vê mehê dubare dadgehê siza bo du salên zîndankirinê cegîr kir. Madem kes nebûye skala ser kak Şêrwanî tomar kirî ser vî babetî, diviya ev dadgehe bi rê ve neçûbaye. Ev belge jî belgeka resmî nebûye, di navbera hindek kesan de bûye. Bêjîn pêş hindek kesa ve ku tuhmeta wî hatiye kirin îmzayeka kirî, ev e naşte bin madê 289 re, hate 295 de ku li demê dadgehê ev made hate guhartinê. Bes digel wê çendê de ku bi mawê çar sala hate zîndan kirin ku ev e cara duwê ye bête zîndan kirin û wekû tîmê parêzera em çaverêyî vê biryara dadgehê nebûyîn. Ji bo wê çendê ku me bawerî bi vê biryara dadgehê nebûye, em rabîn me ev biryara dadgehê temîz kir. Piştî me temîz kirî ku ma wê du sala jê vekirîne, bes em çaverêyî wê çendê bûyîn bi rastî ku ev e êkcar bête hilweşandin ev hukme. Dost û kesûkarên Şêrwan Şêrwanî dilgiraniya xwe ji biryara dadgehê diyar kir. Dibêjin dubare dadgeh kefte jêr hejmûna desthilatê û bêlayeniya xwe ji dest da. Û ew çende selmand ku ev keyse siyasî û kesûkî ye û biryara dadwerî di destê desthilatê de ye. Ev sizayê li ser Şêrwan Şêrwanî hatiye sepandin, sizayekê siyasî bûye ku hîç binemayekê niyasayî di nav vê sizayê de nebûye. Ev sizayê jî ji înadiya kesê yekê vê desthilatê yê vê hikûmraniyê. Lê ev ev çende jî me sar venaket û Şêrwan Şêrwanî û hevalên wî û bi ametên girtiyên Badînan sar venaketin li ser kar û kiryarên xwe yên rojnamevanî û çalakiyên xwe. Ne dadgehê rolê xwe dît, ne temîzê rolê xwe dît. Wekî em bijînin rolê wan a rolekê temam hizbî bû, temam şexsî bû. Wek wa diyar ku şêrwanî wan a pêşî ku dive basme kirî. Ev tiştekî normal bû. Çimku pêştir Wezîra Karûbarê Komelatî yek ji wan kesa bû ku endama parlemanî bû. Gelek cara ku bijin basme pêşî ku dive dibirin, îmza pêşî ku dive dibirin. Tiştekî normal e. Eger rast e ev tişte neyê yasayî bîtin, Boçî ev rûke ew parlemanan ew parlemantare ne birine dadgehê û gelek tiştê dî tawanên mezin tenê têne kirin. Lê em rûke dibêjîn keysa Şêrwan Şêrwanî û keysa zîndaniyê di Badînan keyseka siyasî ye, keyseka şexsî ye. Ev rûke Şêrwan Şêrwanî bi wan tohmeta wan ew diya kêm nabîtin belku dê mezintir lê hêtin û û ne bes Şêrwan Şêrwanî belku hevalat me hemî ev ê di zîndanê de Qareman Şikurê Rêkanî û Guhdar Zêbarî û. Tirsa ji qelemê, peyva azad. Sereray temamkirina sizayê xwe û derbasbûna sê sala bi ser zîndanîkirina Şêrwan Şêrwanî de, lê dubare ew hate sizadan û bo mawê du salên dîtir dê di zîndanê de bît. Çavdêr jî dibêjin Şêrwan Şêrwanî û Guhdar Zêbarî û Qareman Şukrî û tevaya sizadayên Badînant azad in. Û desthilat neşê dumahiyê bi dengê neraziyan û qelemê azadîxwazan bînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.